وەک هەیئەتێک ji rêveberiya Şingalê serokatiya Serokê Padê û berpirsyarê heyeta eşîra a Şingalê û rêveberiya Xweser û nûnertiya hereketa jin serdana Bexdayê hate kirin bi armanca ku di sala 2020 heyva a deh ew itîfaqiya ku çêbûyî wekî gelê êzidî taybet wekî sazî dezgehên rêveberiya Xweser û Padê ji milê me ve hatibû redkirin heta roja îro jî ew itîfaqî hatiye redkirin û her wisa tehdîdatên dewleta Tirkiye ê ku di ser siyada Iraqê heye ê ku di ser bêihtiramî ji xaka Iraqê redkin êma wekî hey'etek me berê xwe da Bexdayê ku bi çend aliyên Bexdayê re hevdîtin bêne kirin di ser asasê de bibin xwedî helwest û mewqifê xwe derînin di rojên derbas bûyî de ragihandina we jî şopand hinek hevdîtin hatin kirin çûna Parlemanê Iraqê çêbû bi gelek endam parlemana re hevdîtin hate kirin bi serokê wezîra yê berê re Nuril Malikî û gelek kesayetên dî re hevdîtin çêbûn di hevdîtina de mijarên ku hatîne münaqeşe kirin ew bûn her kes bi mewqifekî müşterek li axa Iraqê li siyada Iraqê xweyî derkeve deem û piştgirtî ji daxwazên bi giştî gel û taybet daxwazên şeibê êzidî ên meşru piştgirtiya wan bêhter kirin di hemû hevdîtina de nêzîkbûnê baş hebûn bi wefdê Şingalê re miltecaw bûn em hey li Bexdayê ne hevdîtin jî wê êne berdewam kirin.